مزرکا گوزلیا چولیا بسر گنده گوزلیا کو بسر ناوچه پیاسا دیاربکر ویا دناو 11 بیرو حوزن کو آوین باجر جیتین داین ده کو سه کمپانیاین آوین جی آوی آمبالاشکری لی چه دیکن لیل ناو مالین گندیان آف تونه جبر کو او حوزو بیرن آوی هاتنه چه کرن جی گند وک دورا سید آنگو دورا پاراستی هاتیه را گهاندن لی سال 1907 آنوا نج گندیان را چاره سریه که هاتیه دیتن نجی پرسکریکا گندیان یا آوه هاتیه چاره سر کرن سروک و ریوبرین پارتین کو سردانا گند کر بونجی بالی کشاندن کو لجیه کی کو پرسکریکا آوه نبه ولاتیان وها دا تنگاسیه دا هشتن شرما دولت و همو سازین برپرسه و لوما جی دوی دمل دست ev pirskrêkwera çareser kirin. Serokê Partiya Pêşerojeyê Diyarbekirê Aydın Altaşî li ser navê partiyan daxwazên gundiyên Gozeliyê bilêv kir. Vê derê mirovê me ji bûna avê kedine tengasîkî pir mezin. Ev tengasî ji bûna çaredariyê jî û ji bûna hikûmeta navend jî gelekî eybekî mezin e. Em dixwazin li ser navê partiya me jî û li ser navê partiyê ku îro bevdûra hatine vê derê mecivînê darxistiye em dibêjin rokî zûtir û ev mirovê vî heremê ji vê tengasî xelas bibe. Gundê Gozeliyê gundekî ku bi sedan sale heye û ji 5 sal zêdetir e jî bi derfetên xwe û kaniyên ku ji aliyê şaredariyan ve hatine çêkirin ava dibin malên xwe. Gundî bi gazincin ku gundê wan di nav hewzên avê de lê li malê wan av tune ye. Vê xera dibe divê stû hefsî û xera nabe ne xera dibe ne çê dibe û ne av heyî ne cade heyî ne rê heyî ne tişkî heyî gedê me ne xweş em heros ser ya xestanê em deranê cade dûrê em pîrekê em destê xwe ereba radikin pîrekin em fedî dikin erebê me tunenê em rezdîl û perîşan in avê sontaşa giş herîyê giş qûmê naxwarin herîyê ew jî diçike em gere carî nû ve başlakin depere hebe tu lêxi tune be. Daxwaziya me cadeyê avê. Ji 120 mal ana bûyî 400 mal hala ava me tuneyê pîrek gede gude ava derin sê heb çeşme danî vê mihellê başka nar ciyedina gund malê dûra ji wira qulûbakî wa bi çûç kilber camiyê danînê guz boya sîvaya dibe meva ava dayê êva ava 4 malayê beze Pîrek ala hat vê derê çiqa pîrek het İsrail tülümê xula tije dikin. Emam dixwaz ev wek îsana yaşamış bin. Muxtar û gundiyên gundê Gozeliyê ku teqrîben ji 400 xane û 1800 nişteciyan pêk tê daxwaz dikin ku ya bila ciyekî din ji bo wan bê terxankirin ku ew jî xizmetên welatî bûnê werbigirin yan jî bila ji bo malê wan av bêdayîn ku ji wan tengasiyan xilas bibin. Sıddık Eren, Kürdistan 24, Diyarbakır.